Ji cihekî din yê dîrokî, cihekî din yê pîroz yê Çiyayê Şingalê em bi bernamê Warê Ez de pêşberî we ne, temaşevanên hêja. Temaşevanên me, me vê carê jî berê xwe da şikefta Stûna yan jî şikefta Cina, van her du nava tête naskirin. Ev şikeft jî dikeve lûfayên Çiyayê Şingalê de ên aliyê qibile dema te berê xwe didî bajarê Şingalê, ev şikeft dikeve wê derê. Wek hûn dibînin li ber derî xwe heye wisa ku şikefteke kiçikok e, şikefteke ku tu bêjî wisa ne zêde mezin e. Lê me dema tu derbasî hundir dibî şikefteke gelekê mezin, tiştên tarîxî, tiştên dîrokî, tiştên ku heta niha jî di Çiyayê Şingalê de nehatîne dîtin hene li vê derê de. Em hîn zêdetir Ji vê şikeftê û daxilê vê şikeftê bo bidine naskirin, mêvana me jî heye Ferîda Şingalî wê bi me re behsa vê derê bike. Me jî xwest em vê şikeftê bi temaşevanên xwe re bidine xweyakirin ku ka Çiyayê Şingalê çiqas dîrokên veşartî û çîrokên veşartî tê de heyne. Ka em bi hev re berê xwe bidine zikê vê şikeftê. Her çiyayek xwedî çîrok û serpêhatiyek e. Mirovên çiyayî jî di wan serpêhatiyan de dibin heqîqetên hatine jiyankirin. Çawa ku çiya heqîqeta mirovên xwe ava dike, mirovên çiyayî jî heqîqeta çiyayan di bîra xwe de hildigirin. Civakên berxwedêr çîrokên xwe yê heyîn û parastinê di çiyayên serhildêr de dinivîsin. Çiyayê Şengalê xwediyê gelek çîroka ye. Şopên çîrokên berxwedêr her derê çiya pêçaye. Kiriye hembêza xwe parastiye wek dayikekê. Civaka Êzidî li hemberî êriş, ferman û dagirkeran di çiyayên de xwe parastiye û şikeftên di çiyayê Şengalê de ji bo xwe kiriye stargehên xweparastinê. Dema tu li quntarên Çiyayê Şengalê digerî, tu rastî gelek şikeftên xwezayî tê. Gelek ji wan jî bi destê mirovan hatine çêkirin û bûne cihê jiyanê. Ji aliyê civaka Êzîdî ve her şikeftek nav lê hatiye dayîn. Çîrokek li ser hatiye vegotin. Ev şikeft her tim bûne cihê xwelêgirtin û parastina civakê. Şikefta Stûnan ango Şikefta Cinan yek ji şikeftên xwezayî yê Çiyayê Şengalê ye. Şikefta Stûnan dikeve qibleta Çiyayê Şengalê. Di nav civaka Êzidî de ev şikeft bi du navan tê zanîn, Şikefta Stûnan yan jî Şikefta Cinan. Belê temaşevanên hêja, wek hûn dibînin me got Ferîda Şingalî ba me hadir bûye. Ew ê hîn zêdetir ji me re qala vê derê bike. Ji xwe wê nev cih bi me da xuyakirin û me da naskirin. Em karin hinek pirsa jê bikin. Destpêkê tu kê hatin vê derê? Hevalekî me hebû Hadî bîne te Ebû Dilo. Em û komek keçik got şikefteke spehî heye em ê dixwazin hûn jî bibînin. Me berê xwe da vê derê rastî me gelek zehmetî wextê me hatîn Me got ne tişteke weke vanê ê adî ye. Bes piştî em ketîne daxil de. Rastî hundirê wê tiştekî spehî û tiştekî ecîbî me dît. Piştî piştî hingê em çend carî dîhanê te û ev cara çarê ye nuha em têne vê şikeftê. Gelek însanê me yê êzidî no Şingalê gelek jî nikarin berê xwe bidin vê şikeftê ê jî seh û êd heye û jî tirsek heye ji bo yekê berê xwe nane vir û a dî jî nuha rastî me got şikefta stûne ev ê na vala vala bi nav lê hatiye kirin ê ji ber weke stûna xwe vê şikeftê de heye. Belê. Kam bi xwe biçin wan cihên ku we dîtîn yan jî dişmara hinekî qal bikin mesela vê derê stûn heye. Ev ev stûnek heye. Ev stûnek pêşiya wê ji xwe sê sê stûn heyînin ev yek e. Û van herdu aliyê me dî jî aliyê qiblet jî ava ye. Va dido dî stûnê dî mezin heyînin. Mirov bi xwe bigihê tiştekî gelekî sibeh ye. Ji ber ev nav Ev stûna hat ev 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 hatiye ev navê ê stûna û em guha xwe bilêde ev ê niza yanî însan nizane çi vîn yanî çi navî vir bike elbet cihekî gelekî spihiya weke dilekî xwe ya dibe weke di însana jî xwe ya dibe însan guhê xwe qenc bidê weke şikilê di însana jî wisa xwe ya dibe weke dilekî jî xwe ya dibe yanî ev wisa vir hatiye naskirin. Ev ev şikeftê xwe asê ye. Ya însan lê ber dêrê naye naskirin û ê nas bike jî zû zû naye vê şikeftê. Belê. Em karin bêjin gelek jî ji tiştê ku tarîxa Êzdiyatî de têne qalkirin weke te gotî dibêjin cin tê de hene ji wekê jî tirsin nayê. Lê me xweya ku cihekî tarîxî cihekî dîrokî ye ne cihekî ku tu bêjî wisa ku Xelk jê bitirsê. Cihekî ev şikeft weke ku tu bêjî xwe destpêka wê weke tu lê dinêrî ne şikefteke ku hatiye çêkirin. Niha mesela em bêjin çiya Şingel de gelek şikeftên ku xwe tê de parastine wan destê xwe çêkirine. Bes ev xwezaya xwe xwe ku şikefteke wisa ye. Ka heta em biçine a em ê bimeşîn. Heta ku hûn ê xwe şikilê wê bi xwe bînin. Em hinekê behs bikin jî belkî ne weke dîtine bes wextê hûn dibînin hûn ê tiştekî spehî ecîb bînin. Belê. Kam vê gure biçe? Ez xwe ev şikefte xwe serê wê hemkê reş e. Yanî ne ji agir, ev ne agir e. Yanî agir tî de hatiye dadan û ev ger reş bûye ev kevirê xwe hemû reş e. Yanî kevirê vê xwe tebîa xwe reş e. Em sebeba wê em xwe em nizanin. Belê. Yekê ev hema nûbera wê ye. Hûn van şikilê ê kevira gelekê spehî ye. Hûn guhê xwe bidin. Şibên hestiya ji weke ku te gotî. A gelekê spehî ye yanî weke a resma ye weke a tişt e. Ez dibêjim weke a tehlîla min e şexsî. Ji ber hîn melûmateke sedî neketiye destê me de. Ev kê salê hatiye keşifkirin, kê keşif kiriye, kê zaniye, kê dîtiye. Ew tiştekî wisa destê me xwe de nîne. Em lê digerin, em lê diperitsin. Em karibin melûmatê vê şikeftê bibînin lê heta niha mixabin me dest xwe venaniye. Hê hûn guhê xwe binêrîn. Ev hemû jî weke neqşa ye. Yanî neqşê ê spehî yanî ev kevire bi xwe kevirekî taybet e ê vê şikeftê bi xwe de. Ne kevirekî ê adî em guhê xwe binêtin. Kevirê bi xwe tiştekî ecîb û hinekî ji alî ji ê wê nefsa cama jî ke. Em hin zêdetir diçin pêş. Ta em ê hûn ê niha tiştê spehî bibînin. Ji ber tiştekî ecîb hûn ê bînin. Bes hevala me nûjen gelekê zehmet e. Wextê em derbasî şikeftê bin îhtîmaleke mezin e hûn ê zehmetê bibînin. Ji ber çûyîna wê û wextê mirov derbasî vê şikeftê bin nefse heriye. Belê. Yanî xweya ye ku niha vê derê Quleke wisa zêde asê heye. Em mecbûr in tê re derbas Em mecbûr in hûn bibînin. Bes îhtîmaleke ku em weke nikaribin bisewirînin. Ji ber ku gelekê zehmet e. Lê mecbûr weke me derê xwe dît em karibin em ê ji we re bisewirînin temaşevanên hêja. Ev bi xwe stûnek heye. Ev şikefte bi xwe ser navê stûna ye. Stûn lê bahoriya me êzidiyetê de gelekê pîroz e. Stûna miradê ye, stûna tifaqê ye. Ev tê dîroka me êzidiyetê, bahoriya me êzidiyetê. Wextê dîrokên bahtê dikin stûn bi xwe gelekê pîroz e. Ev jî mirada a A însana bê wextê destê însan bigihê yek û du ba me êzidiya wisa dibe ji wextê dest bigihîne de û tiştekî gelek êspe heye ji vir ve fireh e û nêva wî wisa zirav e û wisa hemû maye. Lalişê jî wisa bû. A laliş bi debet ez nizanim tê bi navê wisa zêra bes tu guhê xwe bidiyê te wisa gihandiye yek yek û do zeft kiriye Û bi seriyê şikeftê ve digihiye yek, yanî yek naqute. Yanî tiştekî wisa yê xwezayî çêbûye, wextê min êzidî behta stûnê dikin, ev ne ji valatiyekê hatiye. Yanî tarîxeka stûnê nêv miletê me êzidî de gelekê mezin heye û pîroz heye. Ji ber hûn guhê xwe binê te ev hemû xwezayî çêbûye, yekî çênekiriye. Belê. Destê te tê re gihiştin gelo? A destê min gihiştê. Em ji xwe biceribînin. Yala. Destê me baş û baş ji tê re Ne giştî. Evet. Û ev tê cihê gelekê xweş ev niha însan guhê xwe bidiye tê nefsa xwe hestiya jî xwe ya bî a ev de yekê ew wisa gelekê qewiye gelekê qewiye ev kev gelekê qewiye û tu guhê xwe bidiye weka came jî weka hestiya jî xwe ya bî yanî tiştekî gelekê ecîb e vê şikeftê de. Belê. Yanî hewa niha ev der dibe taliya şikeftê Ya ew cihê wê zirav heye û ji aliyê dî jî ve bilindaya wê heye. Yanî bilindaya wê heye ew dihiye kê derê em nizanin. Wê de jî bilind heye taliya wê xweya nake bilindaya wê. Belê heval Ferîda yanî niha jî min gihîştin dawiya şikeftê. Li vê derê jî şikeft zêde weke ku tu bêjî xwezayî yanî ji xwe xwezaya wê xweya dike. Li vir de kevirên wê ewa wê hemû tebîî xwezayî û ji xwe çiyayê Şingalê ji de şikeftek wisa heta niha nehatiye dîtin. Tu bi xwe hinekê qala vê derê bikî. Belê ji xwe te got em gihîştine taliya şikeftê, taliya şikeftê hîç hinekî dî heye. Bes quleke wê kiçik heye. Mirov yanî nikare tî re derbasî cihê tî bi. Ji ber vê şikeftê bi xwe gelekî dirêj e. Wek got niha em gihîştîne cihekî ji ê vê şikeftê xwe ev şikeft gelekê A kevn e. Ji ber navê vê şikeftê bi xwe şikefta stûna ye. Me pî jî got ev ev şikefte bi xwe a bîjne şikefta stûna. Gelek îhtîmaleke mezin e gelek şikeftê di wisa cayê Şingal de hebin bes hî jî di xweya nebûyne. Yanî hî ji xweya nebûyne berî çend sal e nû me zanî şikeftek vî şikilî cayê Şingal de heye dîsa em hatine vê şikeftê. Lê tiştekî gelekê îspehî vê şikeftê de heye. Niha tu gelekê dê hemû stûn, stûn gelek stûn dê vê şikeftê de heye. Hinek weke a şikilê şikil heye. Ê pêşiya me ji xwe we jî dît wextê me behs kir jî yek weke dilekî mezin tî de heye. Û niha em guhê xwe binê te gelek weke a hinek remzi jina tî de heyne. Ji ber ev şikefteke gelekê kevn e jî niha em guhê xwe bine kevirê wê jî ne weke vê kevirê şikeftê diya. Erê ew şikeftê bi dest hatine çêkirin ev xwezayî ne. Ew ev şikeftê bi xwe xweza ye û em nizanin belkî berî hezarê sala ev şikeft hebe. Ji ber kevirê wê jî gelekî xerîb e. Yanî kevirê wê bi xwe ne weke van şikeftê me diye. Ew jî şikeftê ê kevnên ê kevnarên cayê Şingal de lê ev gelekî eks e. Yanî ev asê ye, ev şikefteke asê ye û şikefteke gelekê spehî ye. Niha tê guhê xwe bidê tê reş e jî. Yanî şikeft ev şikefte bi xwe reş e jî û ev ê kevirê wê jî nefsa camê ye. Yanî ev niha tê wisa xwe ya dibêje ev bi xwe nefsa camê ye tiştekî gelekê spehî ye vê şikeftê de û taliya wê ji xwe taliya wê mirov nikare bigihê taliya wê jî ji ber hê mirov nikare tê re derbas bê. Yanî xwezî me karî me ew bikin belkî me tiştê xweştir vê şikeftê de dîbene û ev şikeftê bi xwe rutûbetî de heye. Yanî xweyaya oksîcîn tê de heye ji xeynî oksîcîn yanî xweyaya av bi xwe vê şikeftê de heye. Yanî îhtîmal e taliya av vê şikeftê kahniyeke avê tê de hebe tiştekî avê hebe bes heta niha nehatiye keşifkirin ji ber ev xwe gelekê kevn e. Belê. Yanî em karin wisa tu bêjî bêjin tarîxa Êzidiyatê çiyayê Şingalê Hinek tarîxên wî yên ku hîn kesek pê nehise an jî nehatine dîtin an jî xwe nikarine bigihînê tê heye. Mesela min ber dêrî jî heta ku me cihê wê şikeftê dît romî ku em hatibûnê tê jî gelekî wisa zehmet bû. Yanî cihekî asê ku nayête dîtin jî her kes nikare sanayî xwe bigihînê tê. Belê ji xwe gelek caran me peyva xwe gotiye. Cayê Şingalê bi xwe nefse kîtabekê ye. Bi hezarê pela heye însan çendê bixwendin nikare xelas bike û nas bike. Yanî heqîqeta wê însan nikare çayê Şingalê nas bike ê ve cihê tarîxî ê dîrokî gelekê çayê me de heye. Îhtîmala mezin e 5% ê 50 ev şikeft nedîtibê. Yanî çayê Şingal de û belkî bi deha şikeftê vî şikilî ê çayê Şingal de hebin bes heta niha me nedîtiye û çayê Şingalê tiştê wisa yê spehî tî de heye tarîxî tî de heye. Lê heta nuha nehatiye dîtin. Em hêvî dikin yanî însanê bibînin cî van şikeftê wisa pîroz, vanê spehî, vanê tarîxê bibîne dest navîjinê de xwe ranekin. Yanî tiştê wisa yê spehî ya cayê Şingalê de bê parastin. Belê. Em hinekê lê bigerin. Ê bi xwe cihên wisa li derê ew hene. Di hundirê şikeftê de gelek stûnên dirêj û mezin hene. Lewra jî navê wê kirine Şikefta Stûnan. Di heman demê de ji vê şikeftê re Şikefta Cinan jî tê gotin. Di civakê de bawerî pê dayîn ku li vê şikeftê cin jiyan dikin. Ji bo wê jî weke warê cinan tê dîtin. Ji derveyê şikefta stûnan hinek şikeftên din jî bi vî navî têne naskirin. Dibe ku çîroka vî navî jî hîn kevintir e. Di mîtolojî, ol û baweriyan de têgeha cin mîna heyîneke nayê dîtin lê heye tê behskirin. Nedîtin jî di bîra mirovan de mîna nepenî û tirsê hatiye avakirin. Şikefta stûnan ango ya cinan di nav civaka êzidî de weke şikefteke bi tirs tê behskirin. Civaka êzidî ji cinan re dibêjin yên ji me çêtir. Deriyê şikefta stûnan di bin lateke bilind û asê de ye. Li kêleka deriyên şikeftê jî darên berûyê hene. Her du deriyên şikeftê bi keviran hatiye lêkirin û ji dûr ve deriyê wê gelekî biçûk diyar e. Hundirê şikeftê hem fereh û hem jî dirêj e. Dirêjahiya wê 50 metreyî derbas dike. Di beşa destpêkê ya şikefta stûnan de çend stûnên dirêj mîna mirovan sekinîne hene. Her ku mirov bi hundir ve diçe, ketina wê zehmet dibe û cihê mirov tê re derbas dibe jî teng dibe. Weke hûn dibînin dawiya vê şikeftê nîne û çendê diçûyî zêdetir zehmet dibe û niha jî li vir jî dikarî çî pes hilkişandina wê gelekê bi zehmet e û çendê çû teng dibe. Ji ev jî dawiya wê em gihiştin dawiya wê. Nizam ev weke stûnekê ji xwe stûn nêvê zêde de dibêjin ber şîxadî heye derê wisa heye. Mana wê em xwe zanin stûna miraza tê de gotin. Ev jî weke stûneke nêva şikeftê dawiya şikeftê dibê stûn û li vir jî re çendê tu çûyî serî weke hûn dibînin wek derecaya dêma çendê çû teng dibe tu nikarî êdî zêdetir hilkeşî. Şikefta Stûnan jî mîna gelek şikeftên xwezayî yê Çiyayê Şengalê di dema xwe de bûye şûnwarek ji bo civaka Êzidî. Îro jî Şikefta Stûnan di Çiyayê Şengalê de ji çiya re mîna hevalek û ji civaka Êzidî re stargeheke parastinê be, hebûna xwe diparêze. Hevala me Nûjen yekê guhê xwe bide ev kevirek jî gelekê îspehiya însana ev destê xwe neqeşanba wisa nizanî spehî bineqeşîne û spehî çê bibe yekê guhê xwe bide viyalî her jî va cihekî wisa dûr ve ça ev bilinda em nikare bigihînê tê û cakê kevirek çi spehî ev kevirekî wisa yî spehî wekî şikilandî yanî wekî neqeşandînin û vir danîne û hemû xwezayî. Û ev der jî ev ê rexa wê. Cakê ev rexa wê ev ê kevir xwe. Hemû tiştên Yani ku zû zû bêjin. ev ê kevir nayne a dîtin. Yani ev new'ê ê kevir a zû zû cîhan nayne dîtin ya cihê dîrokî bê. Ji ber vê kej ava nuha Mûsa bira xwe birêti nefsa neqşê vê derê ye û wisa ev dere ha mezin e û ev Hemû û yê qewiya. Yanî ji xwe tarîxa vê jî çendê Û ev der gelekê zirav e. Yani me karî derbas bê. Yani ev der heta me kevnê tê û heta me derkevin ev der gelek zehmet e. Erê yanî zehmetiyên xwe ji xwe wextên hatine jî hebû. Cihên xwe yên asê. Ev şikeft em karin bêjin cihên xwe yên asê tête naskirin. Ev xwe çaye Şingalê hemû asê têye naskirin. Ji ber ji wê ke jî dijmin din êrişî î Şingalê te dixwaze Şingal bikeve destê wan de ji ber cihekî gelekî dîrokî ye û gelekî asê ye. Yani ez sadece me me bimînim. Na. Her du jî girtin. Yanî du cihê di wê hene ku tu tê re derkevî bes ew gelekê bi zehmetê ser. Ew jî heye. Şibihê çi? Ev ê yanî mirov rastî nizanê bije min şibihê şiklê çi dibê. Ji ber ve ya cakê ev xwe weke çavê ê bûmekê ya. Û tu wisa guhê xwe bigihîtin nefsa bûmekê ya. Ev serê bûm û tu wisa lê bînî nefsa bûmekê xwe xwe ya dibê. Yanî neqşeya a weke bûmekê xwe ya dibê. Belê. Û ev jî cihekê çi gelekê spehî ye. Guhê xwe bigihêtin her du alî ey ber ev her du aliya ve derikevê. Yanî ne derikevê pêşiya şikeftê xwe, yanî niha ev ê nîvê ê şikeftê ye. Cihekê bi ser ez jî sûreteke xwe bigirim me. Yanî ji xwe der tiştên ku taybet gelekê guhê xwe bidîtî û lê binêran jî ser bifikirî hemû jî dişibinin tiştên dîrokê yan jî tiştên ku me keşif nekirine yan jî me nedîtine. Ekîd e. Yani ev cihê Guhê xwe bide a ev der jî yanî xweya ye a ev derê bi xwe cihê avê ye. Yanî ev der gelekê kor e. Yanî weke cihê avê xweya bî. Ji xwe tu li vê derê nêrî he hemû dilopên avê av jê de tê. Yani îhtîmaleke mezin e kahiniyeke jî kahiniyeke avê vê şikeftê de hebe bes hîç xweya nebe ê vê şikeft gelekî mezin e. Û rûdûba vê şikeftê gelek e. Yani bawer bike însan derbasî cihekî wisa be nefes namîne dema di vir de yani weke ku dibêjî li ser erdî ne li bin erdê yî. Ê vê oksîjînê vê gelek heye. Gelek heye hewcende kûr. Hewqasê mezin û oksîjîn heye û yanî av heye. Yanî av jê de tê, av jê de tê, ji her ciha wê av jê de tê. Yanî av bî îhtîmaleke mezin av hebe. Em biçin? Erê. Bes ev der jî gelek xweşik çêbûne. Ha ev der ciheke. Em vere derkevin gelo. Em alî dî vere divim derkevin. Yani em şikîya û der gelek nasê. Wah em vere derkevin biçin. Dikarbin vere derkevin xwe li her du derê ceribînin. Êdî baş e. Ala. Weke hûn dibînin ev cihekî gelekê asê û zehmet e jî lê me em da ku em tarîxa civaka xwe êzdî bidine xwekirin em ê li her cihî re derbas bin û em ê her cihî jî derbas bikin. Her yekê hevala me nû jiya. Belê. Guhê xwe bêdê a ev xwe yekî gelekî ecîb e yanî hemû re guhê xwe bidê nizan şikilê çi dibe. Erê yanî her tiştekî li vir de jî remzekî xwe heye. Cekê hûn guhê xwe bide ev bilindaya wê jî heval nûjiyan ev ê yanî taliya wê bilindaya wê ev der jî nexwe ye weke cihê dî çilo nexwe ye ev der jî nexwe ye û cekê ev ê ev cihê nizam ev ê cekê gelekî spehiyeke cekê hevalê me davane vir gelek baş bû. Yanî ev beş cihê weke di çawa ye û kûr e. Ew wisa kûr e cihekî gelekî kûr e û bilindayê çêbûye yanî tiştekî gelekî spehî û ecîb çê. Hevala me Nûryan heta hecem derkevin jî em ê gelek zehmetê bînê ê be ev derê xwe derketina awê anî biye hîj em negiştîne e kamil. Yani ev çend merheleyên zehmetên ku me derbas Erê wala. Asya di duê Asya. Asya û gelekê zehmet e. Erê. Em biçin. Ka were. Ka destê te. Te berî biçin. Ka destê te. Bes destê xwe bidim te. Erê wala. Bê. Bes bê. Destê te vir nekeve. Rê xwe bi destê rê xwe. Tamam. Dihil. Tam kameravana xwe jî bînin. Baş e. Ege lê binê kadeke vî kevirê hebinêrê. Hevalê me ev kevircî çilo giştê yek gelek Her du alî gihanne. Weke yekî tiştekî ku jêk cida nebe. Jêk qut nebe. Ew ekîd ew ke tiştekî jêk qut nebe wisa xweya ye ew kevir wisa nêva her du cîha de maye û kevirekî ney mezin e. Erê. Yani weke ku her du pey veşilandin. Çûyîna wê jî gelekî zehmet e. Erê, ji xwe me nikarîbû zêde wextê min çûyîne bisewirînin. Lê me li hatinê heta ji me hat ku me ji we re sewirand. Em hêvî dikin ku ev cih bêta parastin, cihekî dîrokî ye, cihekî tarîxî ye. Ev rastî jî temaşevanên hêja li vê derê em gihîştin dawiya bernameyê xwe. Em spasiya hevala xwe ya Ferîda dikin ku ev cih bi me da naskirin. Cihekî gelekî zehmet bû wî bi tirs jî bû. Lê me dîsa jî me xwest ku em biçin bibînin. Yani tiştê wisanê min xwe jiyana xwe de cara yekemîn ez dibînim û taybet jî çiyayê Şingalî de. Bi vî awayî em gihîştin dawiya bernameyê xwe yî Warê Ez da bimînin nav xêr û xweşiyê de dem baş.